راگەشیە کەشیش یەک و دنابەرە ترکیە و ئەمریکای دە بۆ سەردەما گوربوونە کێشیان بەردەوام دکەن. هەمبەری ئازادنەکردنە کەشیشی ئەمریکی داخویانیان واشنگتۆنە یەن لە دژی ترکیە ku gotibû ew ê gemarûyên giran li ser Tirkiye karîger bikin, di rojava Tirkiye de wek mijara sereke cihê dikirin. Piştî rêkeftina min biçî têkiliyên ku ber bi başbûnê we diçûn, sedemên rûdana vê rageşiya nû ji aliyê pisporên Tirkiye ve tê nîqaş kirin. Li gorî hejmarek zêde pisporan sedema vê qeyran li dawî Îranê. Amerika'nın söylemiş olduğu şartları İran. Amerika hewl dide, di mijara gemaroya ser Îranê de piştevaniya Tirkiye werbigire. Di vê çarçoveyê şandeyek Amerîkayê hefteya borî Lenqereyê hevdîtin pêkanîn. Lê piştevaniya ku ewlbendê bûn bi dest nexistin. Tirkiye rakand ku ew gorî biryara gemaroyê tev negerin. Heta dema ku Serokkomer Erdoğan derbarê vê yekê de biryara xwe rakand, yekem car ji bo Îranê peyva hevlbendê stratejîk dikaranî. Biya min Washington vê yekê qeherî. Amerîka ji bo Tirkiye ji biryara wê ya derbarê Îranê de vegerîne, hemû zextan lê dike. Geşadana dawî jî yek ji vanan e. Amerîka ev heyameke dirêje ji têkiliyên Tirkiye û Rûsyayê jî eciz e. Rêveberiya Washingtonê ji bo ku Tirkiye ji Rûsyayê dûr bixe, serî li gelek rêyan da. Lêbelê Tirkiye ya ku ji ber piştevaniya bo YPG bertek nîşanê Amerîkayê da, bi biryarek ku têkiliyên xwe bi Rûsyayê re têk nebin. Serokkomarê Tirkiye Erdoğan ku li Johannesburg'a bajarê Başûrê Efrîqayê di lûtgeha Brîsê de bi Serokdewletê Rûsyayê Putin re hevdîtin pêk anî gotibû, piştevaniya navbera Tirkiye û Rûsyayê de hin kesan dibezdîne. û ev gotinên Erdoğan bu Amerîkayê wek peyamekî hate nirxandin. Şu anki aşamada Gotinên Erdoğan dide xuya kirin ku Tirkiye qeyran Amerîkayê yel ser keşiş Bronson re çêkiriye, weke bertekeke li dijî peywendiyên wê yêm Rûsyayê re dinirxîne. Wekî hûn zanin jî, Amerîka demeke dirêje her tima ciziya xwe, bo standina S-400 ya ji Rûsyayê hatine kirîn bilêv dike. Rayderên Amerîkayê rakand bûn ku, heger Tirkiye der standina wan bernede, ew ê li gel rawestandina firotina firokên F-35 hin gemaroyên din jî karîger bikin. Meseleya keşiş Bronson jî yek ji van e. Hejmarek zêde pisporên Tirkiye balî dikişînin ser vê yekê ku Amerîkayê herçiqas bi darê zorî xwaste be Tirkiyeyê li ser biryara xwe vegerîne, ev hewla wê her bi ser neketiye û Amerîkayê zerer dîtiye. Piştî rageşiya keşîş û gefên Amerîkayê yên gemaroyê, gelo têkiliyên Tirkiye yên bi Rûsya û Îranê re dêberev ku e biçin, mijara ku nihatê merakkirin ew e. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.